Ema ewna çûne eşkeftê devî eşkeftê mezin e. Kî li ber here konê wana bîbîne? Ema wana emrê xwe teslîme Xwedê Teala kir. Wetillâhu bikafin ebdeh. Xwedê ne besî Îsî ne di Quranê de ayetekê de dibêje. Wextê te emrê xwe teslîme Xwedê kir xeman mexwe. Wana jî emrê xwe teslîme Xwedê kir. Xwedê bi rûyê re got qemîşe wan. Lillâhi Rabbil âlemîn ve sallallahu alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan Quran kelamê Xwedê Teala. Wextê ku ew qisetî, ew hîkayê ku Xwedê Teala di Quranê de me re dibêje û me re di ayetê dibêje qisetî wan ê enbiyaan, ew qisetê ku Xwedê Teala ser însanê ku îbadet ji Rebbî xwe re kirî, Ji ber zaliman reviyayî, ew qisetê ku Xwedê Teala di Quranê de me re dibêje, divê qisetê wan ibret in ji we re. Derzek in ji we re, ji wan ho bibin, tiştan rakin. Em kê îro qiseta ku em bêjin, hîkaya ku em bêjin ser Xwedê îşkeftê. Ew gêncî ku hatin zemanekî de milet îbadet ji pûtan re dikir. Hatin zemanekî îbadet milet ji pûtan re dikir, wana nihêrî fikiriyan qûtî xwe, bi mêjî xwe fikiriyan ino Xwedakî ezîm hê erd û ezman xeliq kirî. Va pûtana va kevrana ti faîdeyê nadine min, ti zorbûnê nikanin midin. Gotin bi hev re em gerek ji îbadetê bikin ji Rebbî ku îhanî va dinya çêkirî. Ew gêncana li hev top bûn. Hev re fikiriyan. Gotin Xwedakî ezîm heye. Gotin Rebbekî ezîm heye însan ji wir re îbadetê re bike. Însan ji keviran re, ji pûtan re, ji tiştan re îbadetê neke. Ku em çi bikin ku were em xwe xelas kin. Vê zemanî me niha jî însan ji dinî xwe xelas ke. Însan jî xwe xelas ke ji vê zilmê. Pir însan hene pere ji xwe re kirî Xwedê ye. Her tişt mensib, tiştekî bilind xwe pir dîbinê bi perê xwe, bi malê xwe, bi her tiştî xwe. Zanibe te kira Xwedê xwe. Te hewayê nefsê xwe kire Xwedê xwe. Ema Xwedê ku erd û ezman xeleq kirî wana got, Were em îbadetê ji wî re bikin. Ewna bi dînê xwe riviyan, ji wê zilmê derketin, ji nêva zaliman riviyan, ew zalimê ku Rebbê xwe nas nekirî. Ew zalimê ku ji keviran re îbadetê dikin. Ew zalimê ku îbadet ji Rebbê erd û ezmên re nakin. Ewna riviyan ji ber wa zaliman re. Ku were em ji vî gundî birivin herin. Çûn, çûn ber işkeftekê sekînan gelê misilman. Ku însanek ji ber tiştekê birivê kê xwe dereke qewûnke pê kes wî tê de nebînê. Ema ewna çûne işkeftê devî işkeftê mezin e. Kî li ber here konê wana bîbînê? Ema wana emrê xwe teslîme Xwedê Teala kir. Ema wana emrê xwe teslîma Xwedê Teala kir. Wextê ku gihîştine hindê îşkeftê, bi hev re dibêjin, We sebî xatirê Xwedê Teala li wir riviyan. We sebî xatirê Xwedê Teala li ew gunda terikan. We sebî xatirê Xwedê Teala eno vana ji îbadetê pûta re dikin, we îbadet ji Rebbî ji wir re kir, we sebî xatirê Xwedê terikan, Xwedê jî we boş bernadê. Çi got hevalê xwe wan re? Got derbas bin meşne şikeftê, wê Xwedê Tealan îşî me bimeşînê. Wê Xwedê Tealan yardimçiyê me be. Însan jî gişkê emrê xwe teslîme Xwedê Tealan kê. Zanibe kes te xelas nake ji Xwedê pêva. Kes derdan derman nake ji Xwedê pêva. Kes nikane faydê li te bike ji Xwedê pêva. Wextê ku derbas eşkeftê bûn, Xwedê got, Wextê we îbadet ji min re kir, we emrê xwe teslîme min kir, we xwe kire eşkeftê, Xwedê Teala dinyakî kire xizmetê wan. Raketin, xem nexwarin, le'no teslîme Rebbî jor kin, Eleysallahu bikafin ebdeh. Xwedê ne besî Îsî ne di Quranê de ayetekê de dibêje. Wextê te emrê xwe teslîme Xwedê kir xeman mexwe. Wana jî emrê xwe teslîme Xwedê kir. Xwedê bi rûyê re got qemîşe wan mebe zorê mede wan. Xwedê Teala bi rûyê re got, Le'enno rû jî mexlûqeke bin emrê Xwedê Teala. Qemîşe wan mebe, rûyê zêde mede wan. Viqasa raketin însanî guldereke tenê pal dê rakeve xwe dirêj ke ne li vê wê pişt eşq bibe. Wê damar eşq bibine, wê genî bibe. Ema wana bi emrê Xwedê Teala emrê xwe teslîme Xwedê kir. Xwedê gij wan re qolayî kir. Xwedê Teala nehişt rû zorê winê wana. Xwedê Teala kir ku kî di eşkefte kevê, çavî wan li wan kevê, wê ji ber birivine. Tirsê wan kire hindirî însanan. Wextê ku wana emrê xwe teslîme Xwedê Teala kir. Wa Xwedê eşkeftê ew gêncî ku îbadet ji Rebbî xwe ra kirin, Rebbî xwe nas kirin, dûra wi zilmê ketin, dûra wa însanî xerab ketin, emrî xwe teslîme Rebbî xwe kirin, Xwedê Teala li îşî wan gê qolayî kir. Ewna kirine eşkeftekê. Açix e. Dinya gî kanê bîmnê, însan gî kanê bîmnê, bes Xwedê Teala îşî wan qolayî kir. Xwedê Teala îşî wan qolayî kir, wana viqa sal di eşkeftê de raketin, xwe teqle beqle dikirin, rû qemîşe wan nadû zêde bi wan de, bayî wan kêfî wan, qapî vekirî û kes nikare nêzike wan bibe. Va îman e gelê misilmanan. Wextê ku însên gil xwe kir û emrê xwe teslîme Xwedê Teala kir, Xwedê Teala we îşî te, umûrî te, dinyayê te, tiştê tu dixwazî gê qolayê bike gelê misilmanan. Ve îz i'tezeltumûhum ve mâ ya'budûne îllallah fe'wû îlel kehfî Madame hegere we ewna terikandin, hûn derbas ve eşkeftê bin. Wê Xwedê Teala îşî me gê qolayî bike. Wê Xwedê Teala me xelas ke. Wanî bi hev re gotin, Xwedê jî ewna xelas kirin. Xwedê Teala zikrî wan hîşt heta rê qiyametê di Quranê de. Ew gêncî got îbadet ji Rebbî xwe re bikin. Ew gêncî got Rebbî xwe nas kirin. Em jî vî zemanî ne. Wiqas zemanekî miletek tê de xerab bî. Gêncê me gî xerab bûne. Ew gêncê bê meşne camî. Ew gêncê bê meşne derzê Quranê. Ew gêncê ku haca îbadetê xwe hebin, xwe ji wa gêncê xerab biqetînin. Însan ji gişkê xwe wa toplimê ku miletekî xerab bûyî, xwe ji wan biqetîne, bê ya Rebî sebê xatirî te, min va karê xerab terikand, va îşê xerab terikandin, ez hatime cem te ya Reb. We Xwedê Teala umûrê te, dinyayê te, tiştî tu dixwazî gê qolayî bikî. Fe ya Rebî tu me ser riya heq şaş nekî, riya Quranê û riya sinnetê.